Xelkên penaber yên li kampên Başûr dijîn xwenîşandanek îro li dar xistin û nerazîbûn û dilgiraniya xwe diyar kirin derbarê ew daxuyaniya ku Rêxistina Jinan ya bi ser Netewên Yekgirtî ve belav kiribû û yekê ji wa xwenîşanderan wiha anî ziman. Em ji ber şeref û namûsa xwe min hatine vada. Em ne ji ber ihaneta û ştexaliye bêjine me yê ecnebî û me ecnebî. Bo sebeba wê çi ye yanî? Ev kerameta min em didine hemû tiştî. Şerefa xwe em didine hemû tiştî. Ne hatine îro ber xirade û tişta ihanetê bidine me na. Keramet ji hemû tiştî ferztir e û namûs şeref hemû tiştî ferztir e. Çi jin be û çi mêr be. Ev xwenîşandana ji aliyê jinên penaber hate rêxistin ji ber ku mijara li mîdyayê hatî belavkirin yekser pêwendiya xwe bi wan re hebû û bi tundî ev daxuyaniya şermezar û red kirin. Îro bi navê jinê Kurd li hemû jinê Kurd ê Sûriye ê ku hatine vê derê li kampeyata ê hatine Kurdistanê Iraqê ez bi navê hemû jina mutalebe dikim bi tiştekî. Em hatine vê derê ev jin hatine vê derê ke lajê in. Nehatine vê derê tiştekî exlaqî behsa wa bikin. Ew teqrîra ku jina ku behsî kirî bi teqrîra xwe de û televîzyon û elam hemû behsî kirine. Em giş jinê Kurd mutalebe dikin îro tehqîqekê fewrî bikin vê meselê de. Em qebûl nakin bi ew tişte û semetê pîs ser jinê Kurd hebê. Dixwazin yanî ev ştexaliye haye ser yanî Kurdê Sûrî hatî gotin yanî em heqê xwe dixwazin ewelê û ev însanê ev ştexaliye ha ser me gerandî divê muhakeme bibê. Me zarokê xwe ji ber kuştinê, me ji ber ewê revandin, ji ber îxtîsabê me revandin, em hatin di va da ve derketin. Em qebûl nakin însanek qala me, namûsa me û şerefa me bike. Em ji ber Beşar û Cebhet El-Nesra û Daiş û Maiş em reviyan vê dekê, em hatin vir ji bo gîca ki dewletê ecnebî û DRC û êdin û êdin ki qala me bike, em qebûl nakin ser vî tiştê hanê ebeden. Jinên kampa Kuştepe îro nerazîbûna xwe diyar kirin li ber wê rapora hane ku ji aliyê UN de derketiye ku tê de dibêjin 68% jinên penaber li Başûrê Kurdistanê Laşbaziya siksî û destdirêjiya siksî li ser wan hatî kirine ji bo bernama Ark, Can Bapîr, Qûştepe.